بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bîner û bawermendin hêja û delal, ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavin Xweda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Ol û Jiyan dikin. Belê beşdarin hêja û delal, temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me li ser peymana civakî ye. Bêguman serkeftina herî mezin berî ku sala em tê de bi dawî bibe, nivîsandina peymana civakî ye ya ku bi destê an ji aliyê Encûmena Giştî ya Rêveberiya Xweser hatiye nivîsandin. Ev peymana ji pêşgotinekê û ji 134 mada pêk tê. Bêguman ev peymana weke destûrekê giştî ye ji bo vê herema ku em tê de jiyan dikin. Û heger bendê an madê vê peymanê pêk bên li gor ku hatiye nivîsandin. Wê bandora me li hemî heremê Sûriya belav bibe û em ê bibin mînak li ser asta cîhanê. Ji bo xatirê ku em nas bikin made û bendê vê peymana giştî. Mêvanê xeleka me heye. Mêvanê xeleka me Şêx Mihemed El Qadirî, serwerê Terîqa Qadirî li Sûriya, her wiha endamê Encûmena Şûra li Îslama Demokratîk. Em jêr dibêjin Şêx Mihemed El Qadirî, serwerê Terîqa Qadirî li Sûriya. Tu bi xêr hatî bernama me, bernama Ol û Ciyan. Tev tu temaşan tevî di nav kêf û xweşiyê û aramiyê de bî. Ser serê min. Wego me daxuyanî mijara me li ser peymana civakî ye û bi rastî jî cihê serkeftinê ye û em karin bêjin serkeftina herî mezin di dawiya vê sala em tê de nivîsandina peymana civakî ye. Belê. Peymana civakî çi ye? Belê. Û çi dibêjin? Bi navê Xwedayê Yezdanî Dilovan Giran boha li mêj ser canê pêxemberan tevî teybet Muhemed heval û hogirê wî her kesê ku rastiyê û ruhê ol û baweriyan dişopîne û di xwe dibîne. Ji xwe hevpeyman wek em dibêjin eqd ew sozê tê girêdan di nav hek dudo bin, hek kesan bin, hek milet û netew bin. Kesê gi li xakekê jiyan dikin, hevpeymanekî dorta xwe datînin, li ser bendê wê hevpeymanê jiyana xwe derbas dikin. Her kes mafê xwe tê dibîne, her kes cihê xwe tê dibîne. Daxwaziyê xwe tê dibîne. Ev hevpeyman ya civakî ya pîroz wek te bi ser ziman anî dawiya vê salê ge derket û xuyanê kir û bela bû. Bi rastî ew jî destkeftinek. Pir zêrînî û pîroz e ji bo Rêveberiya Xweserî Demokrat ser xaka Bakur Rojhilatê Sûrî. Em wek oldar û bawermend jî em serê xwe bi vê hevpeymanê hildidin rastî. Erê wala cihê serbilindayiyê te ev peymanaya lêkolîn kiriye û te bendê wê wek ku ez dizanim made bi made te xwandiye. Li gor xwandina te ji vê peymana civakî re ti bingehiyê wê di ola Îslamê de an sinata pêxember de hene? Gava em Ama em dibên hevpeyman a civakî mejiyê me çi vedigerîne hevpeymana Pêxember Muhammed aleyhissalatu vesselam çaxa çû Medîna Munewwer ji xwe birêz vegerin çawa tembiya birêz Apo, Serok Apo, Feylesûf Apo, Mucedid Apo ji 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 her nerînê qenc li dinyayê û civakî em dibînin tembiya wî li ev hevpeymana civakî ya li Medînê çêbû. Gava min dixwend bend bi bend ev hevpeymana civakî hatî danîn rastî ew dihat bîra min. Çawa gi her netew himêz dike, mafê her netewê diparêze, Dibîne ji mafê her kesî jiyana xwe li gor nerînê xwe û baweriyê xwe bike û soz didi jî ge ev kesana li ser vê xakê jiyan bikin û çi tiştê weke netewperestî, olperestî dûr bixe û xwîna xwe û canê xwe di ber vê riyê de bide. Ewqasî ev hevpeyman ez dibînim giring de û rast e. Rast e wek ku te anî ziman bi rastî te dên û bala xwe daye pêşgotina vê peymana civakî. Belê. Balkêş e. Rast. Û dihêle ku mirov guhdan bike. Belê. Wextê ku mirov dixwîne. Çi li bîra mirov tîne ku pêkhatiyê herêmê Sûriyeyê temama li hev dicivîne û her yekê mafê wî bi dest wî dixe. Ji xwe ve wek ku di peymana civakî de hatiye ziman û her zarokek ji mafê wî ye bi zimanê xwe ê zikmakî fêrî xwandinê bibe. Lê pêşgotina vê peymanê wilo balkêş e. Çi li bîra mirov tîne ev pêkhatiyê an miletê Sûrî me tişkî li bîra me tîne ji suneta pêxember silavin Xuda lê. Lê selat weselam rast e. Ji bîra me nere ew kesê gidanîn û pêre rastî westiyan û demek dirêj jî xwar em spasiya wan gelekî dikin. Rê girtin ji ber ew kesê gi ziman dirêj dikin û davêjin rêvêberiya me dibê dûrî olayê, dûrî dînê, îlmaniyê yanî baweriya xwe bi ola nayne rê li ber wan girtin. Di dîbacê di bi xwe tînin bi ziman Birayê me û xweşkê me ê ge ev hevpeyman danîn ku anîne tê di dîbacê di berî madda ewil anîne ser ziman mafê misilman û xirîstiyan û êzîdî û çi bawerî hebin ki cê xwe bibînin di vê rêvêberiyê de û nerînê xwe bêjin û ew jî berxwedaniya xwe bikin û tekoşînê xwe bikin Ge ev cihê ge em lê jiyan dikin ge paqij bibe ji tiştê xerab. Pêxember Muhammed aleyhisselatu vesselam ji xwe wexta ge çû Medînê tîni bala me ge destê xwe xist destê her netew, her ol tevdî kirin bira, tevdê paristina Medînê bû ji mafê wan û erk distê wan de. Vî tiştî tîni bala me re çi çi hevpeymanê ê ge Îslama rastî, Îslama orte, Îslama a ge mafê her kesî dê yê di dîroka Îslamê de hatin, ew em bêjin serdemê birhnayî di nav. Hek xîlafatê îslamî, hek îmaratê îslamî, hek tiştê gihatin ew cihê gi ruhnayî didan û edalet têd xuyanê dikirin, ew qonax, ew çend salê gi derbas dibûn di jiyana misilman de dîroka wan de, ev hevpeyman wan hevpeymana tînî bîra me re. Rast e. Bi rastî xalê wê temam balkêş in. Belê. Lê belê tiştekî din jî balkêş heye. Belê. Di vê peymana civakî de dema cihê jinê tê de heye û rola wê di civakê de nîşan kiriye. Belê. Wek Şêx Mihemed El Qadirî, serwerê Terîqa Qadirî ya Sûriya. Her wiha ti endamê Encûmena Şûrayê û endamê Kongira Îslama Demokratîk e. Nerîna we di vê yekê de çi ye dema ku ev xala balkêş ya ku cihê jinê tê de heye û rola wê di civakê de nîşan kiriye? Ava dîtirê jî em ji bîr nekin tevgerin olî li dijî van xalan disekinin. Nerîna we çi ye? Ji xwe birayê min Seydayê Mele Elî em ê destpêkê ne wilo? Rast e. E yanî berî gi rêvebiriya xweser di 2014 de ava bijî hîn ser qadê weke gunda û bajara me kar dikir. Guhê tê bîra te ne wilo? Heg tiştkî ne rast heba di qanûnsaziyê de, di riya rêvêberiya me de, tişkî gi dijî û terzî îslama me û pirtûka me nî pîroz û û sunnet û hedîsê pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam heba ji xwe me nê berdewamî kirba, ji xwe me nê nekirba ne wilo. Gava gi Pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam dibêje ev dînê han nehatiye avakirin ille bi malê Xedîce û şûrê Elî. Gava dibê nîvê dînê xwe ji Ayşe bistînin. Gava dibê ecenne tehte aqdamil ummahat. Gava gi gelek çîkê helwest çêbûn di jiyana wî de bi jina re û mafê wan da wan û cihê wanî rastiyê gişanî misilmana kir. Temam wê çaxê em zanin heta xala a hevserokatî jî temam cihê wê di îslamê de heye yani. Pêxember Muhammed aleyhi salatu weselam mafê jinê xweşik xuyanê kir. Yanî ne zêdî mafê wê jî da û em nikarin wek mûte em bên kêmî wê jî da. Nerînekî zelal gi rastî rastî Îslama Muhammed aleyhîsselatu wesselam ev nerînê gi rêvêberiya me û gi hev ev xalê di hevpeymana civakî de ya nû tevî lêvegera wan di jiyana pêxember de heye. Bi rastî we gote anî ziman şêxê me yanî Di dema şoreşa pêxember de wextê nû li dar xist. Belê. Jinê rola xwe yanî bi rola xwe bi dora xwe rabûn û tu nerî rola jinê gelek tê de hebû û ya herî ku em bêjin cihê serkeftinê bû dema ku pêxember li Mekehê vegeriya. Belê. Dema ku ew Qureşî efû kirin, hat li ser tirba diya me Xedîca sekinî û ala ola Îslamê li ber kêla wê danî û konek veda ku li vir rûnîn. Weke kire nîşan ji dinyayê temamî re. Ev jinaya şêrîka vê serkeftina min e. Lê belê em vegerin mijara xwe. Bingehiya yekemîn ya ku ev peyman, peymana civakî li ser hatiye avakirin mebde demokratî ye. Çi nerîna wê di vê têgehê de? Yanî mustelehê demokratî ye. Demokratî em zanin yanî gel bi xwe xwe birê bibê û Qanûnsaziyê xwe derxe wek ev hevpeymana civakî ge her netew cê xwe tê dîtin. Heg Kurd bê, Ereb bê, Siryan bê, Aşûr bê, her kesê Çîçan bê, Çerkes bê, çi kesê ew ê. Bûn weke hevparê vê hevpeymana civakî. Em dibînin Pêxember Muhammed aleyhissalatu vesselam çaxa ku şandê xwe dişandin derê qebîle em bêjin û eşîr digotin hûn derbas bîn Îslamê, çaxa hûn derbas bin em kesî ji dervî we li ser we desildar nakin. Ji eynî wê eşîrê, ji eynî wê qebîlê, ji eynî wê malbatê êgê mezinê wan, êgê diketên Îslamê jî ew dikirin rêberê wan. Di vê de ev demokratiyeta han gava em li rêveberiya xwe nê xweser dinerin em dibînin eynî wê şopandina hanê ye. Her kesê di cihê xwe de, di cihê em dibêjin meselen di cihê ereba ereb xwe bi rêv dibin. Cihê kurda kurd xwe bi rêv dibin. Di alî mijarê em bînin krîstiyana weke hêzê xwe nî leşgerî çêkirine. Tamam. Karê xwe ew cuda tînin. Yanî serbixwe. Lê lêvegerek heye dîsê rêveberiya xweser e. Em bêjin weke aliyê birayê me nî Îzîdiya ji xwe xalekî wilo xuyanê û zelal hatiye di hevpeymanê de ku ew xwedî maf in ku jiyana xwe li gor baweriya xwe û li gor tiştê xwe nî dîrokî bi cî werînin. Yanî em çi qeysî lê bizîvirin û em lîkolînê bikin em ê bibînin ev demokratiyeta gihatiye avakirin bengeha wê dîse vedigere wek em dibêjin misilmantiya rast wê ew be. Rast e û gotina te rast e sedsedî jî. Lê belê min dixwaze ez bipirsim şêxê min. Kerem kî. Ti nakokî di navbera sîstema demokratî û di navbera ola îslamê de yan şerîeta îslamê de Belê. hene? Tu carî tune ye. Em çawa bipîvin? Gava ge em bêjin ew mebde'ê cudakirina dewlet û ol ji hevdu cuda bûn, wê çaxê tu tenaqud, tu dijminayî nakeve orta xalê vê hevpeymana civakê nakeve orta wan. Ji ber çi? Em bêjin gava rêvêberî ku her kes tê de be û her xalê wê gi venegere tiştekî olî ya gi sîstemkirin ya civakî weke em bêjin muqatee, nahiye, gund, bajar wek ev em bêjin perçê ê sîstemkirinê û rêvêberiya wan û pêwestiyê ê civakê ê ji her hawî ya baweriya jê derx wexta ew her weke em bêjin welatiyê me çi be, biçûk be, mezin be, jin be, mêr be, li ser çi olî be, li çi rengî be, li çi zimanî be, mafê wan wek hevî be, wê çaxê û em binerin ge her kes jî ser olê xwe jiyan dike, ev demokratiyeta rast ev e. Wexta em dibên demokratiyet û îslam, hukmê îslam, em bêjin ehkamê pirtûka pîroz wê misilman bera bi ser xwe dê tetbîq bike. Şexsî, îbadet û ol ji şexsî ji welatî re, dorta wî xwedayê wî re. Temam, lê welat ji giştî welatiya re. Wê çaxê tu tenaqud çênabe. Wexta dibê îslam dûrî demokratiyetê, ew kesê ge ol û wek em dibêjin sîstemkirina civakê têke nav hev. Ol û biryarê weke em qanûnsaza, qewanîna tev li hev kê ji xwe cê wê wê dijberî hev wê rabin. Ji ber ge ne em tenê em em jiyan dikin ser xaka xwe, gava ge em jiyan dikin bi hev re, em misilman û xiristiyan û êzîdî û çi netewê din hebin û bi zimanê dê, gava ge em bên wela em ê bi Quranê bikin û ew ê bê bi Încîlê bikin û ew ê bê bi Tewratê bikin û ew bê bi Mishefa Reş bikin û ev ê bê, em ê giş bibin dijminê hev. Ew her kes wexta gi dînê wî jê re be û jiyana wî. Ji wî re û ji hawerdora wî bi bi exlaq. Me çi dicivîne exlaq. Çi me girê dide bi hev re wek îslamê û û mesîhtiyê û êzidiyê û ew û demokratiyet çi me digihîne hev exlaq. Wê çaxê. Rast e. Lê belê we got anî ziman. Belê. Yanî pêxember silavên Xweda lê qet zirara wî nedigiha cîranê wî pêvî got cîranê wî Yahûdî bû û cîranê wî zirar jî digihandî. Rast. Hezretê Elî sila we gotî keremallahu wechuh dema got nameyek Ji Eşte re li milê Misrê bû, endamê wî bû. Ji yêr şiyand got bizanibe mirov di beş in. Yan birayê te yê ol e, yan weke te mirov e. Rast. Yanî heger ola te wî ne yek be, weke te mirov e yanî mafê mirovatiyê ji mirov tê xwestin. Lê belê ji wan xal in. Got derdor in tevgerin olî li dijî wê disekinin. Hevserokatî. Hevserokatî wek ku dizane di rêvebirin yek jin e yek zilam e. Hevserokatî ye. Û derdorin olî li dijî vê hevserokiyê disekinin. Wek ku qîma wan nayê. Lê belê hûn çi dibêjin? Gelo hevserokatî Wek gotî li dijî ola îslamê an li dijî nerînin ola îslamê? Ji xwe be ziman me anî Pêxember Muhammed aleyhissalatu vesselam çaxa jî sehabiyê xwe re dibêje. Newlo dibê xudû nisfa dînekum min hadhihi l-humeyra. Yanî nîvê dînê xwe ji Aîşe bistînin. Çi wateyê dide? Yanî ew êgê dijî me disekine û dijî hevserokatiyê disekine di Rêveberiya Xweserî Demokrat. Eceb ev hedîs nexwendine, nedîtine, nebihîstine. Lê ew dasildarê êgê di dîroka Îslamê derketin û rê nedan jinê gi mafê xwe bilîze di zanyariyê de, di rêveberiya milet û gel de, ew Van tişta veçêrin. Ew van tişta winda dikin. Weke wê tecemûkê nezana, nezanyara, nezanê misilmana wê bicivînin, wê bê wela rêveberiya xwe ser jin kirine desildar li jora zilam û her tişt bûye mafê jinê û ev dijberî jiyana pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam. Ê bera vegerin yeka jin Umer ibn el-Xettab sekinandiye li ser minberê. Umer ibn el-Xettab gotiye ez ê nahêlim hûn zêde qelenê xwe bixwazin. Ê gotiye ma çima heqeke mafê Xwedê dayî me çima tê jê mehrûm bike got asabet imra'a we exta Umer got got ev jin rast e û ez şaş im. Yanî vegeriyay. Gelek ge em zanîbin jinê ge di dîroka Îslamê derketin weke qehreman bûn. Diçûn êrîşa, diçûn her her derê. Pêxember Muhammed aleyhissalatu vesselam jêr negot çima tu derdikevî. Her mafê xwe didîtin, digotin. Wek ew dîsê Suretul Mucadîle. Ma ne pêxember cadilan Xewle ibn Hekîm heya ge Quran daket li ser raya Xewle bintu Hekîm. Ne wek ya pêxember daket. Di Quranê de tesbît bû. Mena xwe yanî mafê jinê dîroka reş a desildarê misilmana veşartin û windakirin. Ew kesê gi îro ro ji me re dibêjin hûn ne rast in, bera li dîroka îslamê vegerin, bê çi qeysî mafê jinê heye gi di her meydanê de, di her holê de hazir be û hebe. Belê şêxê me mada çilî ji peymanê. Belê. Li ser azatiya ol û baweriya ya nerîn yan fikr û raman û nerîna. Belê. Ev madaye ya çilî. Belê. Dijî nerînên ola îslamê yê gelo. Dema ku dibêje mirov azad e, bahaweriya wî çi be bera bibe, nerîna wî çi be, fikrê wî çi be. Ev bendaya li dijî nerînên. û ol û şerîeta Îslamê? Em karin bêjin ev bendaya bi xwe şîrove dikî ew ayeta dibê ji Sûret-el Kafirûn. Dawiya wê dibê çi? Dibê lekum dînukum weliye dîn. Temam? Yanî dînê we çi be hûn ser dînê xwe ez jî ser dînê xwe. Şîrove dikî ayeta di femen şae felyu'min wemen şae felyekfur. Xwedê Teala gotî Sûret-el Kehf dî. Femen şae felyu'min wemen şae felyekfur. Û dûrê hîsab cem Xwedê Teala ye. Yanî ev xala han bi xwe ji hundirê pirtûka pîrozî. Wilo bi kurtayî ez dibêjim. Berê şêxê me bi rastî jî madene din jî hene a 49. Belê. Dibêje nabe mirov cudayî têxê navbera mirova de yan kesayetna vê civakê an tu wî kêm bike an tu wî dilê wî bişkîne yan jî sedema reng yan wek gotî cins be yanî ola wî çi be aslê wek gotî aslê wî ereb be kurd be an bahweriya wî çi be. Dibêje nabe yanî nabe tu cudayê têxê navbera kesekî de yan tu kesekî qedrê kesekî ji êdî tirê bêhtir bigire yan tu dilê yekî bişkîne an tu wî kêm bike. Bi bafîka ol be yan bi bafîka dîn be yan bi bafîka ziman be. Evaya li gorî Quran û Sinetê ye. Belê. Dîsa em dibêjin eynî ji hundirê Quranê de Sûret el-Maîda de heye û di ayetkê dî jî heye. Dibê innellezîne amenû wellezîne hadû wennasara wessabiîne û di ayeta dijî û dibê welmecûse bi ziman anî bi nav kiriye Xwedê Teala. Temam. Yanî çi bawerî û olê di çaxa Pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam pêr jiyan dikirin. Jêr dibê çi? Dibê innellezîne amenû wellezîne hadû wennasara wessabiîne men amene billahî welyewmil axir we amile salihan fela xewfun aleyhim wela hum yehzenûn. Xwedê Teala gotiye, gotiye kesê qenc ê ge avayê dike, ê ge hezkirinê dike, ê ku wekheviyê dike, ê ge edaletê tîne bi cî, ê ge mafê kesa û gela zanê, ê ge bi xweşiyê jiyan dike bi jîranê xwe re, bi welatiyê xwe re, ew kesiya li dinyayê û li axretê tirs li ser tune û û ew xemgîn nabe ne li dinyayê û ne li axretê. Ev kesê ge ban dikin îro ro dibê filan kafir e, heşa mesîhî û êzîdî û sabiî û mecûs û û çi baweriyê dibê tenê em taîfa me, tenê em misilman em ê herin cennetê û em ê qenc in, bera nas bikin ew ser şaşiyê ne. Ava ez wilo ser vê tilvizyonê ez heşkere dikim. Kesê qenc qenc e, kesê qenc cennet ne destê me û te de ye, di destê Xwedakî adil e, Xwedakî navê wî heq e, Xwedakî navê wî hezkirin e, mehebet e, heş her kesî dikî, ew kesê qenc balî Xwedê Teala dihere û gavê qencayê li li jiyana xwe datîne û û lêvedana xwe di civaka xwe de bi qenciyê xweşiyê datîne, ew ê gi henkûfê gi bihişta Xwedê Teala jê re be. Erê û mada şêstî. Belê. Ji peymana civakî. Belê. Dibêje, çikum cuvînek bê yan pêkhatîn civakê bin di milê çandê de an di ê olî de ji mafê wa ye ku xwe rêxistin bixin, xwe bi rêxistin bikin, saziyê xwe î demokratî ava bikin û û çanda xwe biparêzin û ji kesekî re dernakeve. Kî be bera bibe ku nerîna xwe li ser ê dîtirê wek gotî ferd bike, heger nerîna wî olî be an çand be an bahwerî be, nabe bi zordarî nerîna xwe li ser birayê xwe di civaka xwe de bi zordarî ferd bike. Gelo pirsa me îce ev madeya li gorî şerîata Îslamê û li gor wek got te destpêka xelekê tayîn te got em ê destpêkê ne û li gor ger gera te û maşaallah yanî. Tu navdarî li ser asta cîhanê. Ti sazî, ti saziyê olî bi azatî karê xwe dikin di rêveberiya xweser de û dikarî ji me hinkî ser wa bipeyve. Tamam. Ji xwe li ser ev mewaqi tewasil îctîmaî em jêr dibêjin cihê gihaştina hev. Dinya bûye weke gundekî biçûk û wek te got li cihê em geryanê jî û em rûniştin li gelek dera û ew weke kêmanîkê ji me re ji Rêveberiya Xweserî Demokrat digotin di bendê ehzaba û partiya digot hûn dibêjin weke demokratiyetê û azatiyê û daw dikin hûn çima ditirsin Partiyekê bera bi navê ol derkev. Partiyek îslamî, partiyek krîstiyanî mesîhî, partiyek ew ê partiyek. Min got berseva me ji wa re çi bû? Me got vayê em karê xwe em azatî dikin. Bera pêşî gotê bîra te Yekîtiya Zanyarê Misilmana me ava kir. Temam? Me ava kir birê Seydayê me û tevî. Rêvebiya Xurser Desteya Ol û Baweriya ava kir 2014 de. Dûrê tu pê zani Yekîtiya Zanyarê Misilmana bû Kongira Îslama Dîmoqrat. Heta weke îro. Heta îro ro serê me pê bilind e ji ber Meclisi Şûra. Tamam ev ez beşê îslamê ji te re bi ziman tînim yanî. Digotin çima partiyekî îslamî hûn çênakin, çima ew ê yanî çima vî mafî nadin we. Gava gi tu karê xwenî olî dike, gava tu nerînê xwenî olî bi zelaltî dibêjê û bi azatî û bê gi kes dextê li ser te bike, bê wilo bêj wilo nebêj. Di gelek ciha de û di hevdîtina de min gotiye heta vê deqê û vê xeleka me hîn kesî berpirs heg yê rêvêberiyê be, heg yê ewlehiyê be, heg ê leşkeriyê be, tu kesî ji me re negotiye Seyda wilo bêj, wilo nebêj. Rast e ne rast e? Rast e. Heta weke ana em azad in di axaftinê xwe de, di xelekê xwe de, di komcivînê xwe de, di nerînê xwe de. Xwedayê mezin şehîd e li ser me. Û yek nîşan jî ev xeleka me yî îro me bi azatî û ji reza xwe re me ev xelek da çêkirin lora ev peymanaya wek ku me di destpêka xeleka xwe de anî wek ku hatiye nîvsandin em ê wê bandora wê li hemî heremê Sûriya vedê û ya dîtirê jî em ê bibin mînak li ser asta cîhanê. Me nerî em jî beşek ji vê civakê ne. Kesin oldar em beşek ji vê civakê ne. Tiştê ku kêfa vê civakê tînê kêfa me jî tînê û tiştê ku zirarê digihînê vê civakê zirarê digihînê me jî. Me jî me got em jî yek ji vê civakê em ê vê xelekê li dar xin. Îce we ku ana tanî heta Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de tey li ser vê benda şisî la ikrahe fiddîn. Zekir innema ente muzekkirun leste aleyhim bi museytirin û Pêxember aleyhi salatu weselam dibê la fidle li erebîn ala acemîn wela li acemîn ala erebîn. Îca me wilo gotina te bi şekir û şêranî qut kir kerem bik şêxê me em vegerin. Me me qala beşê îslamî kir û rexnê gilme dihatin û ew yanî çi tu navê biki partiya îslamî Tamam? Dîse ême em wilo tiştê wilo qeşartî dibêjin. Û çi me got Mutemer Îslam Demokratî mesel. Heg me rola xwe di civakê de lîst bi qencî û me ev Îslama Demokrat me bela kir û kes hec me kirin û tevlî me bûn. Tamam? Û netewê dî û ol û baweriyê dî Cihê xwe di nav me dîtin weke hevdîtina ola dizani pê heye. Hevdîtin û bawerî û kongira baweriya heye li cem me û mala Êzîdiya heye. Temam. Ya Zeredeştiya heye. Her ol rast a Zeredeştî jî çêbû û tevgî em dibêjin çi ol jî hebin cihê xwe hîn di nav me dibigirin em wan himêz dikin yanî. Bandora me gava weke Partiyê ê di navê me de hurmet û rêzgirtin ji wan re çi gi navê partiyê be, çi gi navê mutemer be, navê kongir be, navê yekîtiya zanyara be, weke ya Îtihad el Mesîhî be, mala Îzdiya be çi be. Gava ge ev bawermend rola xwe dilîzin û bi azatî karê xwe dikin. Çaxê karê xwe dikin, em serbilind in û çi qeysî bera bêjin û bera bêjin em ê wek xwe bikin. Em ê wek xwe bikin ji ber Ji ber a me rast e. Xwedê Teala em azad dane dinyayê em nabin kole ji kesekî re û em bezna bejna xwe ji kesekî re jî natewînin ji Xweda pê ve. Te behsa partiyan ê Îslamî kir. Belê. Ji xwe tevgerek heye Xwedê giravî bi navê Encûmena Îslamî ya Sûrî ban xwe dike. Hatiye navdarkirin bi Encûmena Olî ya ya Encûmena Olî ya Îslamî ya Sûrî beyanek jî wek gotî daxuyaniyek jî li dar xistiye li dijî vê peymana civakî. Dibêje eva proja ji hevqutkirinê ye yanî eva ya wê ji Sûrî xwe cuda bikin ya xwe parçe bikin ya xwe înfîsal bikin. Hûn çi dibêjin şêxê min? Bera li xwe binerin pêşî bê di himêza kê de ne. A rehma Xwedê li dê û bavê te. Bê kî wê û wan tayin û elef didi wan. Hema bera wilo be. Ew kesê dibê ez emîrê misilmana me û sûretê Ataturk û elema Ataturk li piş wî ye û herro sibeh û êvara bejna xwe tewînin ji Ataturk re. Ataturk ê ge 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 azan te nas kir qulipan tirk te nas kir ê ku nema hişt ge misilman cibê xwe li xwe kin û şaşkê xwe li xwe kin. Temam wilo bi zelaltî ez dibêjim. Ew dijminê gi derket dijminê misilman. Heg Osmanlî misilmanê rast bûn ne rast bûn îşê me jê tune. Bes derket dijî pirtûka pîroz, derket dijî navê Muhammed pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam. Ev kesa ya te sûretê wê danî ser serê xwe ya ne tiştik û tu dibê ez emîrê misilmana me û te çend kesin nezanyar û xwefiroş Te ji xwe re civandiye ge li ser gemara dinyayê qirêja wê ji te re her tiştê tu bixwazi dibêjin û dijî miletê xwe sekinin û dijî îslama rast û îslama Muhemedî sekinin bera wê çaxê xwe ji bin destiya wî micrimî xelas kin wê çaxê îca dengê wan heg em lê guhdar bikin ya guhdar nekin. Bera her ji xwe re bireyin. Wek ku em bi kurmancî dibêjin binerbekî dipeyive, binerbekî dipeyive. Belê. Te dît me ana me got jî me got ê me em di nerîna xwe de, di gotinê xwe de em azad in. Belê. Lê belê her kes dizane ku wilo ji wan hatiye xwastin, wilo ji ber got himbêza mirovekî zalimî zordar de ne û li gor bercewendiyê wî dipeyivin. Lê belê mijara me an dema me hêdî hêdî bi dawî dibe. Belê. Şêx Mihemed El Qadirî serwerê terîqa Qadirî li Sûriya. Her wiha endamê Encûmena Şûra endamê Kongira Îslama Demokratîk ke tu wek nerîna olî wek berdevkê olî nerîna te ji vê peymanê temamî rê çi ye? Ev peymana civakî nû dîsa em dibêjin gelkî pîroz e, serê me pê hildaye, me goyê jî dîbacê jî di di yekemîn bend de dîbacê îsbat dike. Mafê her kesî, mafê her netew û ol û bawerî îsbat dike. Dûrê di bendê 170 de dîsa dibêje dibê meclisê ol û baweriya jî tê avakirin li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî. Ew kesaya kî cihê xwe tê dibîne, hunurmendê weke Kongirê Îslam û weke Meclisa Şûra û weke çi saziyê olê dî hebin, weke Akademiyeta Îslam, weka çi akademiyê din bîn ê û çi çalakiyê baweriya em dî tînin ziman ne ê îslamî tenê, ew cihê xwe tê dibînin, mena xwe giranîkî didin hebûna ol di civakê de. Û zanin bê çiqeys bandora wê rola xwe dilîze. Em spas dikin gelkî kesê ew ê gi ev peyman danîne û û çi kesê siyasetmedar û rêveberê ê gi jiyana me îro ro. Em dîsa dibêjin ji her hawî gidşopîne û pêş dixe, em bi wan re ne, em bi hêzê xwenî ê siyasetmedarî, ê leşgerî, ê ewlehî, ê oldara, ê her çi hêzê bi me re kar dikin û sîstema me pêş dixin, em spasiya wan dikir û em ji miletê xwe re dibêjin em li ser rastiyê bi, ser rastiyê ne, çi qeysî li me teng bibe wê serkeftin ji me re be. Yanî çiqa şev tarî dibe, bi dûv tarîbûnê de wê rehnî be. Rehnaya fecrê tê. Bi rastî jî te xeleka me zengîn kir. Sax bî. Em gelekî spasiya te dikin. Rehmel dê û bi navê qenata Rojava jî û bi navê bernama Ol û Jiyan em jî spasiya te jî dikin û spasiya Rêveberiya Xweser dikin ku ev peymana civakî wilo bi tîpin zêrîn, bi tîpin azad nîvisandin û ya herî balkê jî dema ku me tu dên û bala xwe bidê dinyayê temamî têmnerê zimanê wî welatî çi be, zimanê xwe li ser kesayetin di wir de jiyan dikin ferz dike. Rast. Tu nerê ji bendek ji wa benda jî sê zimanê fermî hene. Rast. Zimanê kurdî, ê erebî her wiha ê siryanî û ya herî balkê jî zarok azad e her yekê wê bi zimanê xwe fêrî xwandinê bibe bi zimanê xwe yê zikmakî. Belê. Em dîsa spasiya te dikin got îro li me bû mêvan. Sax bê. Spasiya we jî dikim gelkî. Serçava şêx. Ser sera serçava. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vir xeleka me bi dawî dibe. Lê belê hetanî bi xelekeke din û mijareke din û di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.